Piştî berdewamiya dorpêçkirinê û topbarandinê li taxê Şêx Meqsûd û nepaqijiyê û kêmxarinê gelek naxaşî di nav xelkê taxê de derdikevin. Me ye, em Şêx Meqsûd in. Halê me, zurfê me kok te'ban bûye. Bi vî wed'î de yanî gaze semê me re çekirin. Em gişt nexweş bûne bes halê qiçkê me binêre. Yanî derman jî tune ye û der tune ye û îşte zurfê me wano bûye. Şe'bê me gişt wano ew bûye. Tevî ku rewşa taxê bervî nebaşiyê diçe û derfetin jiyanê nayên dîtin, lê hîn hejmarek bilind ji welatiyan li taxê dijîn. Li gorî Navenda Tunduristiyê ya Heyva Sor a Kurdî, nexaşiyên lişmaniya, gurî û hin nexaşiyên din di nav welatiyan de belav dibin. Ew nexweşna jî nexweşên emradên cildiyê ne, jê cerebe û jê qemin û jê hebê solê ye. Piştî 5 mehan ji topbarandinê û dorpêçkirinê xelkê taxê bê çare dimîne û bang li saziyên mafê mirovan dikin da ku destwerdana taxê bikin. Yanê ne tiştekî qûlo ye. Em zanin qezif heye, gî heye. Em tehmil dikin, em mistehid ne, em enî xwe bi her tiştekî din. Em enî xwe bi her tiştekî din. Lê wulakin hîsar, milet, piçik, birçîbûyîn nizanê. Der şîr gerek e, nan gerek e. Her tiştin însan pê biîşe ser vê erdî gerek. Hêjayî gotinê ye, taxê Şêx Meqsûd li Helebê piraniya xelkê xa Kurd in. Derdorî 4 mehan e rojane rastî topbarandinê ji aliyê komên girêdayî opozisyonê ve tên. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.